بسم الله الرحمن الرحيم خوشك براي برومات مؤمن القادر بلن از ایرو جدیرو که جوارا باسا سرپیهاتی قومی که ظالم و زوردار بو خود تعالی چوا سری وان کرد بری وان چوا بلا و مصیبت سروان دا آنی ام بیتیک برن سروان دا عذاب و جزا که مزد داوان از باسا وان بکن ظالم د dünyayı da tarihi da gele ki kavmi zalim u zordar sistem u devleti zalim u zordar Firavun u Nemrut gele ki mezin derbas bunu çuna yek jivana kavmi adı ev kesi ku zulüm ve tekirni hu khamazum hasab dikin tüccari lehember rahma khadi bi hivi nebin Laura khadi taala tım seri zalima bilvadık pişta van hurdık süyevan dişkinine o da tarihi da terin zibali, terin sersergo, terin çopluğu yani bevetir gidibeceğim. Yek jivana kavmi Ad. Kavmi zebek çihat seri kavmi Ad u ve çivar seri van diktatörü ilo kudvi em devleti mezzinin zilhezin jmen mestir bu kuvvetür kestunu yani berade xwadıdı de çivar seri van. Kavmi Ad milleteki vusa bu dünyayı da İnsanı bu kuvvet bu, behez bu, be bejna wan bilim bu, behez bu kuvvet bu belki fizik akwa lugaram tefsir divijin gelek jime master bu. O Kur'an ji basa ve awandık yani basa ve kuvvet ve hez awandık ku insanı bu kuvvet bu. De tarihi da cara yekem wan le dünyayı pişti kavmi Nuh wan en bevejin çıkırın wan şehir çıkırın. Kavmi Ad kavmi Hud peygamberi. Peygamberi van Hud aleyhisselam bu. Evana bacareki de çiyada çekirin gilster stuna. Lister stuna em stune belin lister van koşku saray çekir. Kuayet ala de Suriye Fecr da devece Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera. Ya Muhammed elem tera. Tunavina. Keyfe çava feala rabbuke bi'adin. Çava Rabbi te baad kir, çava ad helak kirin, em bi tek birin, perişan kirin. İreme, zatil imad. Ad, İrem, bacari İrem'i ava kirin. Ev İrem jinavi bacari on İrem'e, ev bacari vanji em bivejin xwediye stuna bu. Yani em bi gelek insanı bihiz bu kuvvet bu bacari ki çekin, ku khani wan lister stuna ava kir bu sen bi bacari ve vakti gelek ki xamru zine de kabaş gelek khani xoşik şekir bu. Elleti lem yuhlaq misluha fil bilad. Tu vakti de tuci bacari usadat şekirini. Yani kavmi Ad kavmi ki bi hizbu bu kuvvet bu evvel cardı dünyada koşku sarı usal ser stuna çekir kutu kesi minavan çenekir bu khani usa. Bija ev kavmi kwasa em bivejin khani mani xoşi çekir emin medeniyet khani ha da dünyayı dedim millet devi akatlar devi ya akatlar işte kavmi Ad. Ya xwaytala de Sure Fusileta deveje dayeta em bivejin çardev panzada deveje devi fe emme Adun kavmi Ad فاستكبروا في الأرض دا عرددا قراتي كرن فخر كرن كبر كرن بغير الحق بالنحقي بالظلم وزورداري تكبر دكرن فخر وكبر دكرن قراتي دكرن ام ببوز برندي دكرن بارسو مزنتي دكرن وقالوا دقوتن من أشد منا قوة من أشد منا قوة دقو كي جماع بقوتره Kime behestir, kime bu kadar dünyada en behezin en bu kuvvetin. Ev devleti ana, seyirci Amerika bigre hatta kolay küçük, gay mezdin bigre hatta iyi küçük. Ev kesi ku divece en bu kuvvetin en behezin silahı meper en ser her kesi rana. Kavmi Ad de tarihi de var dugu kibir dikirin, fakir dikirin dugu askeri med heye en behezin kanun me hey dibe gotana mel dünya hüküm bıkış. Bixiri gotana me kez gotunla dünyaya hüküm ne kadar gotunama derbaz bu. Anaji em bi devlet zilhezi diktatörü min Amerika ve jiberjir hatta xabigine ban devlet sünni xwedi gravi Müslüman
hemen tişi dibêjin. Em devletekî bi quwetin, em milletekî bi hêzin tarîxa me kivşin, em destê xwe masê yani quretî, fexr, kibir aynı de. Em bi 10,000 sal awil çawa qewmê em bê Hud pêxember quretî, fexr dikir digot kejme bi quwet û bi hêz dertûnê, ana ji heman tişeyî. Xwedê Teala dibêje ewelem yerew erê me ew qewmê Ad ey xwezxa quretî û fexr dikir. Nizanin enne Allahe lezî xalaqahum ew xwedayê ku ew xuluqan di anî dünyayê huve eşeddu minhum quwweten. Ew ji wana biquwetir e. Yani tu xwe pir xwe hesab dike, tu xwe fexr hesab dike, tu divê kes ji me hêzû biquwetir tunê. Erê me ew nizanin ku ew xwedayê ku ew xuluqan din ji wan biquwetir bihêztir. Yani hûn kesê dawa zulmê dikin, zordariyê dike, bi eskerê xwe, bi teyarê xwe, bi devleta xwe, bi ekonomiya xwe, aboriya xwe, bi perê xwe, bi milletê xwe dipesinin. Hûn bizanin ku ê ji we biquwetir hey Rebbil Alemînê dê rokî pişta hûr kistî we berva bike. Dibêje ve kânû bi ayatina yechhedûn. Qewmê Ad di ayetê me inkar kirin. Qewmê Ad ayetê me inkar kirin. Yani awil min bu îmananê hatin paşê gav bi hêz û quwet bû bacar macar ava kir. Em bivê îjara bise xwe ayetê Xwedê Teala inkar kir. Wekî Müslümanê ana. Müslüman ana Qur'an inkar nekirî. Lê hukm û ehkamê Qur'anê bi ji birî de newanda tuneyê. İya Xwedê Teala dibêje فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا سَرْسَرًا فِي اَيَّامٍ نَحِصَاتٍ Dibê me li ser wan da bayekî cemidî, sar û cemidî di royê bêyom da, çend rojê bêyom da me li ser wan da bakî şan, bahat, bakî bê pir bi quwet û bêhêz hat. Ew di wan rojê bêyom da em bê ayeta din behsa çend roja dike. لِنُذîقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Ji bo ku em di hayata dünyayê da em bi ezabê rezîlbûnê wan bidin tamkirinê ve le ezabul ahireti exza. Ezabê axiretê daha rezîltir e. Ve hum la yunsarûn, ji wan ra alîkarî jî nayê dayînê. Xwedê Teala dibêje qewmê Ad gelekî fexr û kibir kir. Me eskerê xwe yani başan ser wan ra ew bakî cemidî bû. Dibêje em bibêjin ji bo ku em fexr û kibra wan li vê dünya hanî sedemê fexr û kibra wan ezab ma bi tamkirinê da ku çawa bikin, da ku hem li vê dünyayê ve hem jî em bibêjin hem jî li axiretê bi ezabekî dijwar bidin wana. Her wisa Xwedê Teala dibêje ayet Sûreyê Hakka da ayeta em bibêjin heft û heşta dibêje ve emme Adun ama qewmê Ad فَاُهْلِكُوا ew birin helaketî birîhin serserîn atiye. Din bayekî cemidî ku em bê li pê hev hat. Sexxereha Xwedê Teala ew ba aleyhim ew ba ser wan danî سبع ليال وثمانية أيام حسوما. دبي فترى القوم فيها سرعى كأنهم إعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. دبي Xwedê Teala ew ba em bibêjin şeş em bibêjin heft şev û heşt roj. Heft şev û heşt roj li ser hevdû ew bayê cemî ser qewmê Ad da hat. Ew wana bê tebdîta mîna em bivê darê xurmî pûç çawa em darê xurma qalin din mezinin. Em ê li gora wî mîsal dayî ku li Erebistanê jî darê xurma hebû. Divê tebdîta çawa mîna darê xurma ku ji koka xwe de ji kokê ve hatî rakin ketin xwarê ew milleta gij mir çû. Xwedê Teala di vir da behsa qewmê Ad dike. Ji me re dibêje gelî insana eğer hûn jî mîna qewmê Ad, mîna qewmê Semûd, mîna qewmê Fir'awn hûn jî zulmê bike dê Xwedê Teala bîne serê we. Di dünyayê de kîjan diktatorê dünyayê li dünyayê me ye. Li Hitler mêze bikin, li Mussolini mêze bikin, li Hitler
لروسيا ميزه بكن لصدام ميزه بكن لحافظ اسد ميزه بكن اوانا تفچون کی zulmê bike zulm zulmat e hem li vê dunyê pêşan wan reşe hem li axiretê pêşan wan reşe ji ber wê bêhêvî nebin evana zulma vana demiye devam nake dê Xwedê Teala sûyê vana berva bike dê Xwedê Teala pişta van zalima bişkîne dê wan bi yekê ji wan şeytantir ji wan rezîltir ji wan em bê zalim û zordatir wan çawa bike wan perîşan bike wan sûyê wan bişkîne ji ber wê em bivêjin zulma dawiya zulmê tune yani zulm devam nake lê kufr devam dike kî zulmê bike ji musulmana be ne musulman be kî zalim be dê Xwedê Teala sûyê wan bişkîne ew bike wê têk bihêre